Rêveberiya kampên koçberên Serêkanî, Waşî û Kanî biryar da hinek malbatan derxîne û hinek malbatên din li şûna wan li kampê bi cî bike lê xelkê kampê ji wê biryarê nerazî ne û dibêjin em ji cihê xwe dernakevin. Li kampa Serêkanî 2574 malbat hene yanî derdora 15818 kes in di nava 2997 konan de dimînin. Hejmara xelkê kampa Waşokanî jî 16732 koçber in. Ev dîmen ji nav kampa koçberên Serêkaniyê ne. Hejmarek nişteciyên kampê nerazîbûna xwe li hember biryareke rêveberiya kampê derdibirin. Li gorî zanyariyên ku Tora Medyayî ya Rûdawê ji nav kampê bi dest xistine, rêveberiya her du kampên Serêkaniyê û Waşûkanî biryar daye ku hejmarek malbat ji konên wan bên derxistin û hin malbatên din ku niha di nav dibistanan de dimînin li şûna wan bên niştecîkirin. Bi bihaneya ku hejmara endamên wan malbatan hindik e. Li gorî zanyariyên ku Rûdawê wergirtine, 143 malbat ji kampa Waşûkanî hatine agahdarkirin ku dê bên derkirin. 152 malbat ji kampa Serêkaniyê hatine agahdarkirin ku dê bên derkirin. Ji bo gihandina gilî û daxwazên xwe û nîşandana nerazîbûna xwe, koçberan berê xwe dabûn ofîsa rêxistinan. Şebab ê ki navî tune bine wê muracaa îdara me de. Îdare ji vê her akti ya xwe. Ya xal, lejnak muşterek ana li îdarê rûniştî. Tamam? Hûn ê bi wan rûnê. Hûn ê îstîfsaratê xwe ji wan bikin. Hûn ê bi wan muşterek. Li kampa Serêkaniyê 2574 malbat ku dikin 15818 kes di nav 2997 konan de niştecî ne. Li kampa Waşûkanî jî 2357 malbat ku dikin 16732 kes di nav 1993 konan de niştecî ne. Hisên Omer, Rûdaw.